Ji destpêka êrişa Daeş ya li ser Kobanê ta êrişa dawê li Hesekê. Kobanî ti car ji mirinê bêpar neman. Herî dawî di encama şer û pevçûnên ku li bajarê Hesekê qewimîn da 121 ji şervan û sivîl bûn qurbanî. Ji wan 14 ji herêma Kobanê bûn. 14 ciwanên pakrewan dilê 14 dayîk û bav vê ra şewitîn û bi xwe ra dilê her Kobaniyekî şewitandin. والله قدري ما عم كي تشبكنا او دجمنكي خون مجا كاتين نفمية ما شر كوباني ببانو ريز گول کر ما مشکر راقو کر تابقو کر دیر زور ما جيب سار خست بس بور روشي ما الحاسي كي هيرو بي ام هيرو 12 شهید در یا برای ده بو 14 شهید ام هی نزا این چند مجه هنه باگی بابو که باب زاریونن گی نه تبراد بنا ای کشتنه ای شرجید کنه ای بنا گوته حق اولی کرنه و بالاجی بونه هین ام نزان که این چوار سری می قدر و مچ Di roja oxirkirina wan cangoriyan da bi hezaran xelkê Kobanê berê xwedan goristana şehîdan da got beşdarî merasîma oxirkirinê bibin. Xelkê Kobanê got her yek ji wan xwedî êşeke giran e. Her yek ji wan kesek ji malbata xwe oxirî vê goristanê kiriye. Bi êş û keder li ber gorên pakrewanên xwe sekinîne bi hêviya gorocekê edalet ji bo wan hebe. û kuştin û talankirin derheqê Kurdan da bisekine. Kobanî daxwaza helwesteke bi bandor ji dewletên navnetewî dikin û çareserê ji bo endamên Daeş yên di girtîgehan da dixwazin. ترکیه ما مرکه ام جواره خدانا و نه ما خیر است ما چه خوازه و آر هندری مکاتی و عمل جواره خانه و بعد دولت نه ماجی و نه پشت مادگر نه دنگ خواهد کن و شخو خواهد و حرف چهار هولی مادخن و قدر کرده تمام راشه وش کرده حاز نوکن وش باره دا کرده حاز نوکن و دوی کرد نه خودی آی موافق خانه و دوی تشی کرده تنه وش کرده حاز نوکن Tê zanîn got di bîstî meha yek 2022 şaneyên Daeş li bajarê Hesekê êrişeke mezin li ser girtîgeha Xiwêranê got nêzî 5000 îsirên Daeş têdane pêk anî. Di encam da şerekî giran derket holê û Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê li dirêjahiya 5 rojan ji berevanê karibû wê êrişê bişkîne. Hesedê ragihan got di encama êrişê da 121 qurbanî hebûn, ji wan 4 sivîl bûn û 374 êrişkar hatin kuştin. Ji Kobanê ta Hesekê li dirêjahiya 10 salan ti caran xelkê Kobanê ji mirinê bêpar nema. Gohîro jî xelkên Kobanê 12 ciwanên xwe yî din oxir dikin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.